Heştî me yekê em li mol bûn. İşte meydankê teqînî hat. Em dekin derve me kove çê. Em dek teqîn me dûr xwendî qezîfe teqîyan li gunda dûr molan do deh qezîfe teqîyan. Em rabûn zorê me ji derve bûn. Em hîn dev hîn dinêrin em meydakê orta me lê ket. Em aîle ji teban em ji xwe dev rûniştibûn. Şeş şexs tê de birîn bûn, birîndar bûn û sê zarok bûn. Sê zarok neviyekî ew lek nik xwe dibî kurê min bû, nevî xwe jî evdo bû, nik xwe dibî emrê xwe çar salî bû. Yekî jî yawar bû, emrê xwe sal nîvek bû, ew jî birîndar bû, nikê xwe erêna neviyekî jî êdî jî salih bû. Ew jî pîya lê ket, emrê xwe dorê şeş mehê bû. Zarok tê ba zor dime dilîzin yek dere wan digê dê bo nigê min tene niko meşim zor zor dilîzin dibê ez nigê nigê min tene em niko bilîzim. Ê heta wê qewin dibêjî jî girîm gelekî min çetin tê. Yani ser lebikan yani ji xwe lebikan kanda dilîzê erê na xwe nigê çe dike yani xwe ser nigê çe dike erê zor mar quçikê tên nefsiye çikî mirtah dibê xwe zor dor darin jî tê bo xwe nigê hewa. Min jî bi zor re bilîsta, min ji xwe biçim derva, to bê bilîsta ma biçim mektebê ye. Ez biçim min derva ji xwe bigeriya ma dibê eniko. Evdok yani yani gelekî tirsê, çawa tirsê yani xwe dengekî tiştekî dibîsê, dengê qurşînan. Dengê qutare tê tirsê yani bes reqînak tê tirsê pij tirsê ne bes tirsê tirsê wekî din em êvar dibe mesela yek 12 ber be bi rû bi şev dikê yekî bibe egî sêrê be bibe egî sêrê ji ber nan nabê dê be bar hemû xwe re dibî digirê dibê ez bitirsim. Gerek işte ve münezeme hukuk insan, hukuk tifl. Lazım ve zarona himayet bikin. Mesela zarok jî birîndara pirin. Zaroka pirin mesela. Em bêjin Qamişlê zarok gelek birîndar bûn. Li Amûdê gelekî birîndar bûn pir hene. Li Dêrikê gelekî birîndar hene. Serê Kaniyê birîndara pirin. Li Efrînê birîndar zaroka pirin. Heta li Kobanê jî Kobanê jî gelek zaroka pirin birîndar bûne. Tirkiye hema davê li zarokan dixe, li medenan dixe, zarok gelekî birîndar hene. Û em dixwazin jî cemî minezemeyê Yusuf ji vê milletê re arkar be. Li vê zarona binêre.